Heta kengî em dî hîvî şoreja ji te dikin. Wellahî ev yekî dî ba nû kevserê me ve maçî kir ba. Bila kes melaqî ser serê min neket nebêjîtin daxwazê ji Mesûrî neke çunku ewî bavê te yê girtî. Ê ma ewî yê girtî ez hîviya ji kê bikem? Ez hîviya ji kê bikem? Dê xêr dê ji kak Mesûrî kem. Bextê Xwedê bes e, dilê xelkî reş bû, dilê xelkî têr bû bi Xwedê wekîle. Xelkê Duhokê hindê têr bûy, rêk nînin, Xwedê rêk nînin heke Allah wekîl 90 sedê binî beşe nedima Duhokê de. Ew 10 sedê dî jî çi ne, ew zik mezin û sermezinê tewe ne, ew damînin. Desthilata Duhokê aha ve hemî fitna we bû. Ez vêrê dibêjim fitna desthilata Duhokê bû, roja babê min desteser kirî bê hîç sebebek û nezanî dê çi lêkin, nezanî dê çawa tezîb din, nezanî dê çawa êşînin, rabû teslîmî Hewlêrê kirin. Em çûn gutmanê ji destê me derket, taban ji destê we derket, we firê kir, we ji bala xwe vekir, we çi ser xwe nehêla. Ev ê he desthilata Duhokê hîn sê neha sê desthilat yê bilind yê li Duhokê ew baş zanin min behsî kê û kê û kê ye. Hîn we hizrek ji azadiya vî zelamî dikir. Wallahî we hizrek ji qat û îbatê tî dikir. Xwedê Xwedê Azade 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 Xwedê Azade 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 Xwedê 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 desthilata Duhokê we hesîdî bi qat û îbatê tî dibirin. We hesîdî ji pilçaviya reş dibir. We hesîdî ji emrê wî dibir. Hiştayê ser xwe bû. We hesîdî pê bir. Nîveka Duhokê îtîrafê vî zelamî kir. Nîveka Duhokê pitir hej vî zelamî kir çiko mirovekê paqij bû. Mixabin Duhokê pişta xwe dayê. Bes Zehkene Silêmaniyê û Kelar û Seyid Sadiq û Helebçe wênê wênê bavê me hilgirtin. Min zelam diviya eve serê salek û heyveke li Duhokê êk wênê wî pelgirî. Zelam nebû. Boçî nebû tirsiyan. Desthilata Duhokê we digot ev reqem e. Em vî reqemî nahêne Duhokê. 50 kîloyê şûyê hatîne xwar. Nuke bête vêrî kite zelam wî nanyasît. Bes baş bizanin Xwedê reqeme bi nav çavê te ve heta hîn dimirin. Xwedê reqeme bedel berwarî bi eniya we ve heta hîn dimirin. Xwedê ev bedel berwariye dubare nabît li Kurdistanê. Taybet li Duhokê. Dê gelî mamosta vêca herkinê welatê bi werge timamî halê we xweş e we bedel berwarî ji bîkin mane. Hewala min Xwedê ye nexşê li wê rojê. Hewala min Xwedê 21 sadê jî nemînî bibîte 81 sadê lê birîn. Hewala min Xwedê şînasê heyva hîn şeş heyva carekî jî meaşî newergirin. Dahîn axînka bo vî piravêjin. Mixabin bo we mamostayê Duhokê. Tilê destî hatine hejmartin. Pê şeşek bûn ez çavê wan maçî dikem. Wekî birayê xwe danan. Ev heta roja ev ke jî pişta me bernedaye. Welew bo me çi nekiriye kesê ha. Bila kes hizir neket êkî bo me tiştek kir bît. Bo mêjûyê. Goyê xwe bide min kak Mesûd, goyê xwe bide min sehket desalata xwe ya Duhokê çi bi serê xelkê Duhokê tînît. Bo mêjû ev axifne. Ka birayek birayê wî meewiq bû. Meewiq e meewiq. Hey hewanê meewiq li dinyayê hemî reqem êk e. Bes birayê wî çînkir postekê di Facebookê îna xarê azadî bû bedel berwarî. Bû serê heyvê çû meaşê birayê xwe li wê daîra eva meewiqa gotê meaşê te me firê kiriye dezgahekê hizbî ha ne emnî hizbî nîvek şeve dizanin ka kişke jî ew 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 dezgah e. Got min got ez çûm got min got ez birayê filan kesî me zatî me meaşê birayê xwe got yê dibêjine min here bila bedel berwarî meaşê birayê te bide te te. Yê meewiqî hey xolî bi sera. Wellahî şerm nakin. Xwedê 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 kesê hindî Saddamî nekir. Binî beşerî xewnê jî dat xewnê xewnê. Hizir nekir rojekê dê Saddam çît. Bes Saddam bû bela serê xwe Saddamî bi destê xwe xwe pîş kir. Xwe pîş nekin ha. Desthilata Herêma Kurdistanê. Kes dijî hewe nîne. Ewilik ev binî beşer e. Min tehedayê dikem zelamê hewe. Ev e serê 30 sal e. Bila carekê ser televizyonekê kenalekî got bît ez pêlava êkê Kurd nadem ev çend Tirk û Ereb û Farisa ez ê destê xwe di vê re şikênim. Zelam nînin. Evî we got we hejê nekir. Evî rastî got we hejê nekir desthilata Kurdistanê ya Duhokê. We kereb jê vebûn. Hîn ji dengekî azad, hîn ji dengekî azad, ji mirovekî paqij, ji 92 ev jî bila bo mêjûyê bît ha. Sala 1992 bedel berwarî bû en bû enfaliya enfaliya ewil xwepêşandan kir li bajêrê Duhokê Saddam el Feydiyê bû. Sala 1992 şahidin vîdeoyê teyn bila biçin bi xwe bîne derê sehkenê. Kak Mesrûr bi xatira Xwedê pêxembera. Bila kes nebêjî TV'ya jê neke ewî bavê te yê girtî ez ê bijme ve. Bi her kesî viya tişte nekem te yê girtî paş kê bikem gelî xelkê Kurdistanê. Ev e serê salek û heyfeke em agirî da. Bila kes nebêjî bavê te zalam e zîndaniya zalama ye. Erê bes ne zîndana asayîşê. Itqaeka 12 pênc ve 160 neferê tê ve. Bavê min ev e salek û heyfeke yê seta niştekê dinivît. Salek ku heyveke bavê min yê bi deqa çî serê xwe şût. Xwarin Xwedê zanî çi xwarine. Bila quta nebît, bila tehsîb nebît, bes herba nefsî û îhane gelek ji qutanê nexweştir e. Kak Mesûd, te jî eyalê hey, te jî babê hey, te jî kes û karê te heyîn. Babê min û van zîndaniyê zîndaniyê di badînan ew jî xudan kes û kar û eyal in. Guneha van jinka van pîre jina bes ser kestoyê xwe kak Mesrûr. Gunehe willa gunehe pîçekê li wijdana xwe bizivire, pîçekê serê xwe berê xwe bide esmana Xwedê bîne bîra xwe kak Mesrûr. Mamekê min ser textê ser textê xestê bû mêjû. Ser textê xestê mamekê min Mamê min wereqek nivîsa bi destê xwe got bextê we me bes birayê min du roja bînin Wez'ê min gelekê xirab e. Heş ku mamê min mirina xwe didît ku tatê. Mamê min mir û çû babê min nedît kak Mesûr. Ev gunehe, ev gunehe gelek e kak Mesûr. Deyka Şêrwan Taha Emînî çû ber dergê asayîşê got bi xatira Xwedê bes du deqa ez kurê xwe bînim ez hera hatîm. Nehêlan bi wan dil û ser û dil û kuvana û xema ve çû malê spêdê çavê xwe venekirin û kurê xwe nedît. Kak Mesûr bextê Xwedê pêxembera bila bes bîtin pîçekê li wijdanê bizivire. Kak Mesûr em Kurdîn ha Xwedê em Kurdîn Xwedê em Somalê û ji Efxanistanê em nehatîne. Xwedê bab û bapîrêt me jî wekî hewe xebata kirî. Xwedê Xwedê wekî we şehîdê daim Xwedê Xwedê me çi nemaye me nekirî. Çînku bes me du kelîmê azadiyê me digotin.